Êvar baş, bîner û guhdarên berêzên Badînan Satên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fîk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz, mêvanê xeleka evro yê Êvara Badînan mamostayê zor hêja mamosta Sabah Babîrî, endamê Civata Parêzgeha Dihûkê û Serokê Fraksiyona Yekgirtûyê li Parêzgeha Dihûkê. Babetê me dê girêdayî bîtin bi tiştekî ve dibîtin zorbeya xelkê Dihokê bizanin nazanin rêjeyê yanî şembiyê Xwedê hezke dê bîte borîna 48 sala li ser parêzgeh bûna Dihokê yanî 48 sala Dihok bûa parêzgeh. Em dê behsê hindê keyin yanî 48 sala da Dihok çi lê hat? Em bêjîn li gundekî biçîk bo bajêrekê mezin. Em dê pisyar keyin yanî dîv 48 sala xizmet bo Dihokê hatiye kirin. Boçî xelkê Dihokê gazindê diket xizmet bo Dihokê nehatiye kirin. Xelkê xelet e çinku xelk nizanît ka çi tête kirin. Xelkê xelet e çinku şûlê wa ew nîne bizanin ka çi tête mesref kirin, ka çi pare li kîrê tête mezaxtin. Xelkê xelet e nizanin çi ewa ku bo Dihokê têtin Bêjin bo hindek parêzgehê dît çîtin. Xelk yê xelete di vî biyavî de ne xêr ewa bo Dihokê têt. Eve heq û misteheqê wê ye, Dihok her hinde bû. Eva bo hatiye kirin astê pê di vî de ye. Hejmareka dî ya pisyarên dîn jî yên wekî vana dihêne gengeşekirin ku her bi civata parêzgeha Dihokê û rewşa parêzgeha Dihokê ve bi giştî ve girêdaye, hînên bîner jî heker bîneriya me bikin dê hîn me mezin kin. Mamostayê berêz tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evro bû êvara badînan. Zor zor spas. 48 sal me gotî borîn xêr û xweşî îşallah. Mirovî nevê dijî 48 sala borîn em em bijîn nedgeşbîn bîn. Ez ê pisyarê ji cenabê te kem çinku heqê cenabê te tu hindî wextê xwe bersivê bidey çinku çend salê dikê min cenabê te endamê encûmenê parêzgeha Dihokê bes wekû hawilatiyek destpêkê tu dibînî 48 sala da xizmetek bo Dihokê hat bîte kirin ku ez bijmê wela ez ê destê xwe danime ser zamîrê xwe ez bijim belê ez ê razî me ya bo Dihokê hatiye kirin heq û misteheqê wê ev e bi tenê bû. Bismillahirrahmanirrahim. El pêşekî ez hez dikim pîrozbayê xwe arasteyê xelkê parêzgeha Dihokê vê helkeftê ku rastî yanî bûna cihekî çi qezayek bidin her cihekî ev bide parêzgeh yanî şim bijî new'e hindek imtiyazata te tê hindek bu'dekê menewî de tê babetê heta madî de tê ihtimala mewzu'ê proja de tê damezrandina xelkê ye lewma jî rastî jî hindek û cihê pîrozbûhê ye lê bête kirin. 48 sal borîn em ji bîr nekin ku em ê bi behsê sala 69 tên heta ev dike ku çendîn hikûmetê şim bijin dîv êk dîv êkê diktatorî wextî da desthilat bûye Iraqê û hemî wan hikûmeta jî hemî hêza muhawela kirî ne bes parêzgeha Dihokê belku hemî parêzgehê nûkevê gavê Herêma Kurdistan em bijinê Kurdistanî muhawela kiriye ku kêmtirîn xizmet bo bête kirin û ihtimala heyî gelek gelek şên bijîn heke tu berawerdî li gel parêzgehê dî bike gelek xizmet bo nethate kirin ji ber hindek egerê ku me gotî siyasî û diyar e ku jin bizava rizgarî xwaza Kurdî ku berdewam bûye ku bijin şerî da û sêraê da li gel van hikûmetê êk dîv êkê bû egerê hindik û ihtimala xizmeteka baş nehate kirin. Heke em beyne em bijîn wê fetrê pêlîn ku em me gotî hindek egerê siyasî bûn em bêjin dest pê bikin ji not û du wê hêr ve bên wê merhela şim bijîn bîdayetê jî da ku cihê daxê ye ku ez hindeja vê gavê jî bêjim min dihî jî di bernamekê şim bijîn yê vekiriyê Rûdaw guhdariya berêzekî dikir her behsê savabûna şim bijîn deselata Kurdî yan hikûmeta Kurdî dikir. Em bijîn heke wan çend sala ji nû to duwê bijmene heta heta bijîn heta 2003 jî bû nimûne hikmê ku hêjta sava bûye çunkî ihtimala hey imkanat nebûne ihtimal imkanat madî piştevaniya dewlê heta dimahiye ez bêjim ji 2003 heta 2017 kêm nîne 14 salê ku deselateka şên bijîn ya reha encûmenekê wezîran perlemanek budceka zebeleh çiya daxilî û çiya herê û çiyê tenmiyet eqalîm çiyê hikûmeta merkezî her xwe lawaz bîn û heta nû jî em behsê hindê bikin ku rastî hikûmet ya sava ye ve rastî cihê daxê ye yani em bijîn di heta kengî sava bite yani adeten xwe biçîk jî wextê mezin bitin ihtimala heta Bêje êkê 26 sal. Salî to yê savayî dê çil teke. Yanî bila her ew ê we gotî mesela mêşte kurê xwe yê 26 salî kurê mêşte tu yê savayî. Ca em ber hindê dibêjîn heke tu berawerdiya vê vê fetrê bike heke ca ke dibêjin bo nimûne em dê pitir terkîz li ser 2003 heta nû kevkeyên ku bi îhtibar îmkanatê baş hebûne hikmeta Herêma Kurdistanê û parekê baş ji Bexda werdigirtin bes heke tu berawerdiyê bikey û ew xizmeta hate kirin wexta ez bêjim xizmet ne bes bû parêzgeha dibû her sê parêzgeha bi giştî ihtimala yanî berawerdî li gel wê nehate kirin. Egerê serekî jî vê babetê ev ye ku şên bêjin desthilata Herêma Kurdistanê rastî hindî hind girêdaye şên bêjin mijîlê xwe ve û kes kesatiyê xwe ve û avakirina ihtimala hizbatî û yanî şên bêjin bêjin bingehê xwe biketin û avakirin û ihtimala zengînkirina kesatiyê xwe biketin pitir mijîlî hindê bûye ku mijîlî xizmetê bûye. Ev e bû egerê hindê ku heta ev rûke jî ku piştî vêca 2014 heta nûke vêca qeyraneke aborî jî dest pê kir li ser Herêma Kurdistanê qeyraneke siyasî dest pê kir hebûna rêjeka mezin heke behsê parêzgeha dûr bikin babetê awara hêj arîşe meztir lê kir. Lewma ez bêjim parêzgeha Duhokê her wekû pêdivî xizmet bû nehate kirin nehate kirin û heta nûke jî Li dîf ew pêzanînê di mehên parêzgeha Duhokê heta evrokê jî pitirtirîn rêja bêkariyê ya li parêzgeha Duhokê, pitirtirîn rêja hejariyê li parêzgeha Duhokê, kêmtirîn proje yê stratejî li parêzgeha Duhokê dihatine cêbecêkirin. Budceya her salane ev wextê wextê budce dihat dihate parêzgeha Duhokê ku çi sala yanî di salekê ya gihiştiye 16 Sedê heke pitir wala heşt û neh û 11 û 12 bûye. Me li ilm ku bijin xelkê parêzgeha Duhokê li dîf dumuhî amara şên bijin ya hikûmeta Herêma Kurdistanê 26 sedê ye. Heke tu bes heke projêt hatine dan bû parêzgeha Duhokê çi careş neh sedê nebûriye. Ya ji hemiya giringtir parêzgeha Duhokê babetê projêtê stratejî mesela heke tu bes heke parêzgeha Duhokê bo nimûne heta nûke me مثلا metar me nîne. Ji ber vê egerê ku texîra wê heke tu bes heke mesela parêzgeha Duhokê ku şên bijîn medxelê dewletê dî hemiya wextê daxilî Kurdistanê bin xilalê şên bijîn dergehê İbrahim Xelîl daxil bin tu dê ê şari'ek de bijî ku ihtimala rojek ne çend hadise lê çêbin gel yê zax û heta nû kemne şêne wê care serkin ku timam nebûye. Heke tu bes heke ye yani ev ev parê bes bo İbrahim Xelîl hatiye heke yani X sedê jî ya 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 heyvane bu hat bu helgirtin ihtimala vê gavê de otobanekê tu çêkey ji İbrahim Xelîl heta gehişt bo Silêmaniyê ya ya ku çi çi arîşêt şên bijîn hatin û çi nebûn. Bo nimûne min kombûna li gel serokê Encûmenê Wezîran li gel berî teqrîben salekê li gel Encûmenê Parêzgehê hate kirin. X xalet min me behs kirî ku tu wextî de şerê DAIŞ'ê germ bû gelek her rojê çend bijîn şehîd hatine parêzgeha Duhokê min digotê Me ji bilî ku şerê DAIŞ'ê heye, me cebhekê dî heye ku kêmtir neşûyê ku ji rûviyê heta kelekê ku ihtimala roşîn ne du sê nefer yanî an birîndar nebin an ne ku bijin giyanê xweş ne dest neden ji ber xirabiya rêka. Îden mexûle parêzgeheka 48 sala ser ser boritin giştî û û 14 salê ên bijin yê yê berfirheye yeke bijin eqel jî 12 salê yê berfirheye heta nûke em neşûyne. Van tişta ar çareser kirin mena wê fe'len Zor baş. cihê hindê ku fe'len kêmatiyê heye fe'len xizmeta wê nehatiye kirin fe'len çareser yanî mihtacî gelek gelek pitir piştevaniyê parêzgeha Duhokê. Cenabê te behsê hindek xalê di gelekê di giring kir ku viya ba me xelkê Duhokê min faş va em bijîn dergeha wergirba min nimûna Îbrahîm Xelîl û nimûne ew bîrên nafteyê li fêrê derkeftîn û em bijîn rêja hatina xelkî di vî dergehê û heta dîmayê. Yanî madem me mifa jê wernegirt xeletî li kîrê ye? Xeletî li hindê ye ku xelkek civakê parêzgeha Dihokê neşiyaye dengê xwe yê rasteqîne çimku em bes fêrî çi bûyne ez daxwazê dikem ez daxwazê dikem û ez daxwaz yanî ji daxwazê derkeftî ev e mafê te ye kengî tê daxwaz key kes çi xêra digel te naket wextê bû te ev e hinde sal e firokxane li wêrê te vê te nebêt virr lê de Hewlêrê Lê de Silêmaniyê lê de Zakirê tu jî wekî hemiya parêzgehê. Tu erdiyê bû te hatiye destnîşankirin deh cara jî yê gotî me erdê destnîşan kirî. Qaymiqamê dibêj tên zameyê çi kirî. Me pareyê bû danê heta dîmayê. Yanî xeletî pisyar ew e xeletî li kê ye? Xelkekê bêdeng e û razî ye bi eva çêdibît yan jî ew kesên ku vî karî dikin şarezanî in kesê pêdivî li cihê pêdivî ne lewma halê xelkê Dihokê û Dihokê ev e. Ev e pisyareka geleka mezin e yanî berê min tişta ekem behsê xelkê bikin rastî. Hemî gava ez vê axiftinê dibêjim. Berî hemî tişta em mihtacî hişyarbûneka xelkê xwe ne ku bizantin çawa daxwaza mafê xwe biketin. Çimkî gelek ca tu bê sehîke hikûmatê Bes em mamosta bibûre ez kivanekî bide min yanî boçî em dê bêjîne xelkê xwe daxwaza mafê xwe bike boçî em nabêjine xelkê xwe mafê xwe werbigire yanî. Tamam da ez da bê me bê. Yanî babetê mafa wergirtinê ku hemî gava wekû wekû mebdeekê yê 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 giştiyê heyt bêjte te yanî maf têne wergirtin naêne dan. Îden mena wê tu vê çavêre çaverê nebî kes Ku êk bû te mafê te bînî te. Vê tu xwe pasînê xwe zehmet e xwe daxwazê bikey bi hemî rêka ku tu mafê xwe bi dest xwe ve bînî. Ev e wekû wekû xaleka giringî. Xaleka dî ez dibêjim komelgehet me yê şên bijin yanî bijin Şerq el Ewsat giştî ez şên bijim hemî gava avakirina kesatiya kesê xwe ser hindê diketin bes behsê erka biket behs behsê mafa neketin û ev êk ji arîşaya hemî gava wextê wextê bîra me hemiya têtin wextê Sedam Hisênî bermîlekî gazê da xelkê da bêjte ev e mekreme Seyid Reîs e. Dewletekî ku tu li ser behra gazê şinîka heke tu bermîlekî gazê ku mafê wî ye ne bes bermîlekî belku henefî mal mal veketin ka çawa avê vediketin ka çawa li Kuwêtê heye gazê veket û gazê veketin şinîka heke bermîlekî zêde dabayê da kete mekreme Seyid Reîs. Ez jî bêjim ber hindê Ev eve mena wê mihtacî hindê ne ku ev ê xelkê bigehetin çawa te erk hene te maf jî ê heyîn. Çênabit ez bes behsê erka kim û ev perwerdekirine bi qenaeta min ne bes perwerdekirina komelgehiya xwe ji xêzanê dest pê diketin. Xwe xêzana me wextê tê te perwerdekirin dey bab di xêzanê de diktatoreke vit ew tiştê wî gotî vit ew bit. Dîv da deyk e, dîv da birayê mezin e, dîv da xişka mezin e. Hindî êk serî îkî da bitin, ew xilas diktatore vê têdît ber rane axvet, vê çi nebêjitin, vê birya ku bijim bo çûna xwe nete heta dumahiyê. Mena wê komelgehê me ez lewma dibêjim mihtacî hişyarkirinê ye ku berî hemî tişta vêt ev tê bigihim ku ez wextê di komelgehekî de bim çawa hindek er ser min in deselat bêjite min vê tu hû bike hû bike weke dibêjim beramberî wê tê tu dibû min çi key. Çimkî hemî gava jiyanê de her wisa Xwe li gel qiyametê tu wextê karekî pê beramberî kê çikî te bi heş dê tu dê vê gavê hinde karakê çikî te te hêviyeke heye ku tu dê beramberî tiştekî wergirî. Şembî ye dê zikê xwe birsî key û gelek ji em bijîn tişta dê li xwe dîr key fî sebîl çi tişt. Te te armanceke heye paşerojê çikî beramberî wê ye. Îden em bijîn dinyayê jî de bi heman şêwe vêt em tê bigihên ku babetê mafa eve ye ku vêt li kar ser bête kir. Babetê dî ku babetê te amaje bi mewzûê encûmena kir û wergirtina an bijîn hilbijartina kesê û heta dumahiyê ev e ji bîr nekin ku cihê daxê ye ku li Herêma Kurdistanê kesê ne şarezal cihên em bêjîn bilind hatîne kesê ne şiya û cihê şiya belê belê vêca em bêjîn giştî ez vê axiftinê bêjim li Herêma Kurdistanê cihê daxê ye heta nûke her du layê dixwe ve teb'en babetê hizbatiyê zala ser hemî tişta hemî kes ser esas ser binemayê hizbatê têne dan ne ser esasê şin bijîn kefaetê danen têne dan. Cihê daxiye berî çend rojeka jî min ihtimala pêzanê ten ser hindek kesa ku ihtimala bû postekî berbijêr bûn ki êk ji wan kesa ku bi qenaeta gelek ji endamê encûmenî jî kesekî gelek gelekê şiya bû piştî hingê hate bijin rakirin li sê hate derê ku eslan berbijêr nebitin. Û bi heman şêwe ihtimala vêca tu bi rêveberekî bidanî, rêveberê giştî bidanî, qaymuxamekî bidanî û heta tu bigehîye serî li ser binemayê yanî kefaetê nîne. Lewma em bijîn ev rûke heke me divê te komelgehê me pêş kevitin, viya bitin em vê vê nehêlîn fe'len ew kesê şiyaw. Li gel wê em çawa neşiyayîne kesê şiyaw a yê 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 bijîn pişêtin karê xwe biketin li ser astê deselata cibecîkar her wisa deselata Çavdêr çi encûmenê di parêzgeha bin û çi perlema min em wê jî neşiyayîne ku rast e ihtimala me gelek gelek em bijîn heku axivneka erebî dibêjin melekiyûn ekter minel melek me gelek xwe zîre kir ala esas me bi demokrasiyeka baş bikin û xelkê azad bit û lista vekirî bikin û xelkê azad bit bes lista vekirî bo bo egerê hindê ku vêga ve fe'len yanî ne encûmenê di parêzgeha û ne min rêza heye bo hemiya berêzê dikûn û ket encû pizê ku ez yek ji wana me Ne perlemantar, ne şiyana wan kesa mirêza hê ne hemî bes pitir ji wana neke ne ew kesin ewê ku bişên vî karî bikin. Bo egerê hindê wextê deselat. Wek ya cêbecêkar ser ser binemayê hizbatî û ne kefaetê bite dan û deselata yê bijin ya çavdêrî an ya teşrîî jî ser ser binemayê dî hate danan ku feter kesatî û mirovatî û eşîrkî û hizbatî hate danan bê ku hesabekê bo bikin êden manayê ev her du êk mukemmel in. Heke xelel di vê rê de ba ev e daşê divê temam ketin. Heke xelel di vê de ba ihtimala ya dî dawê tewîz ketin bes heke ters xwe de hebitin rastî musîbet gelek a mezin e. Peywendiyekê em dê wergirîn heger babetê germ e. Bes la em vê peywendiyê wergirîn. Dilî nêvar baş. Êvar baş, çawnî başî kekê û Serçavên min zor zor spas. Xêrhatina mêvanê te tim 48 saliya de parêzgeh bona Dihokê li hemî Dihokiyan pîroz dikim. Zor zor spas. Pirsiyar verê awa gotî kesên kefo nedihatîne jî danan. Erê ew mansibê Dihokê dayne hizba wî ew kes ma wan xwe nedane yanî kesê kefo wan danayne pirsiyarayekê. Belê. Pirsiyara me divê manî eger tu bêye salê tu bê 47 sala bûye parêzgeh ez bêjim ji 92 yê piştî serhildanê desteka wêrankirî yanî me yê avadan kirî gehiştiye vir ez bêjim çar parêzgeh piştî sala 92 destkar bûne. Dilîn çi hatiye avakirin yanî tu bo min miqyasê avakirina xaniya dibêjî yan tu bo min miqyasê hizra mirova dibêjî yanî çi hatiye avakirin? Ez dibêjim yanî heta eger em berawiriyê gel parêzgeha Silêmaniyê û Hewlêrê tîn ewa bi wan hatî kirin û ewa bo xelkê Dihokê hatiye kirin her hemî tişta be ser kêmasiya û ser hebûna birayê biçîk û tepeserkirî ez dibêjim parêzgeha Dihokê ji hemiya ji xwe ji rewşenbîrî kirinê jî Hewlêrê û Silêmaniyê baştir bûne û bê çavdêrî jî bûne hîç kesên şiyaw ez dibêjim Tu zanî ji çiya diyar e ku em li Hewlêrê û Silêmaniyê ji nahiya avakirinê ve baştir în? Sehkê tu zanî ji çiya diyar e Dilîn Xan? Pirsyarekê arasteyê te kim. Tu zanî ji çiya diyar e ku em ji nahiya em bijîn avakirinê ve û pîtedanê ve ji Hewlêr û Silêmaniyê baştir în? Ji cadameya sedmetrî baştir e, ji trafîk û nefeqê di me baştir e, ji firokxane û û û heta dîmayê di me baştir e û û sehke dahatê parêzgeha Dihokê û paşî sehkeyê êkê wekî Hewlêr û Silêmaniyê dê zanî ka kê pitir bû hatiye kirin. Dilîn Xan bît tu di vê rê de ya xelet bî, heger tu hizira xwe bes di va xala de bikey evên min gotîn. Manê tu tu wir hizirê dikî ew du îdare ne min nas ke çend em ê pişt de Boçî du îdare? Manê Hewlêr çi du îdareyî pê nevêt? Boçî Dihokê wekî Hewlêr nebû? Babû bila nîva Hewlêr bît. Eve çend sal e firokxana Dihokê erd bû hatiye diyarkirin, niza bû hate diyarkirin, nehate diyarkirin, hate diyarkirin, nehate diyarkirin, pare bû hate terxankirin, pare niza kî ve. Yanî ev axiftin û mişt û mire gelek ser heye ya bû ilkê devê xelkî. Ez dibêjim ew ne xempariya partekê eger bi sê parta milê xwe dabayî de em Me behsê partekê nekiriye. Me behsê hikûmetekê ya kirî û layenê ku pişikdar di hikûmetê de. Me behsê çi parta nekiriye dilî. Mebesta min ew ew kesê bi navê Dihokê çûne hikûmet hikûmeta Hemiyê çûne tê de. Belê bes dîtin ev du sal bin hemî çûne tê de ema berî nû ke layenê diyarkirî tê de bûn. Zor spas bû te Dilîn Xan. Berî ez pisyarê Dilîn Xanê bersiv bidem. Cenabê te rastgû ye zor. Min cenabê te di gelek bernameyên dijî de dîtiye. Li def min tu kesek zor rastgû yî. Min vê cenabê te seh kete vê kamîrê. Ev e kamîra te. Bêje xelkî, xelkê Dihokê an bo heweya hatiye kirin dirist yan jî bo hewe nehatiye kirin û xedra li hewa hatiye kirin tenê va du sê peyva. Paşî dê hindek pisyarên dî bersiv heye. Yani ez bêjim babetê hatiye kirin nehatiye kirin hemî tişt gelek gelek wazih hin Rêjeyî ye. Hindek ji wan amaja kir. Em jî tê yani bêjim bêjim net munsif bin wexta em bêjin çi bû Dihokê nehatiye kirin. Me negotiye çi bû nehatiye kirin. Karê hatiye Bes kirin. Em ê gorey behsê- 48 sala em da, behsê, gorey em- 2000 em behsê berawerdiya em behsê 2003 wê ve. Ok, bil bil. Em behsê berawerdiya gel parêzgehê dît keyin êk. Em behsê waridê parêzgeha Dihokê dikeyin du. Min Em a behsê veştê de. em behsê babetê rêja fermanber bikin ku heta nû kel parêzgeha Dihokê ku rêja wê ye wekû wekû xelkê parêzgeha Dihokê 26 sede ye heta nû kel êk êk wezaret jî parêzgeha Dihokê nebûye 12 sede jî ji rêja fermanberê di herêma Kurdistanê. Heke tu bês hekeye li hemî dinyayê ew parêzgeha. Şên bijîn gumirkek an bijîn medxelekê yê hidûdî hebitin, rêjek ji wê bo wê parêzgehê tê teserif kirin. Ewilî dê wê avedan bikin. Dê ewilî wê wê dest pê bikin. Heke tu biçiye babetê petro dolar ku pitir yanî teqrîben nîva kêlgehê şên bijîn yê digazê nûkê li parêzgeha Duhokê ku Kurdistan hemî pê pê ava dibitin heta nûke parêzgeha Duhokê bi vê dereceyê fayde dinekiriye. Lewma ez behsê hindê nakim çi nehatiye kirin ez behsê hindê dikim ku mefrûz e hişt bû hatibe kirin mumkin bû pê pitir hatibite kirin bes rastî jî vê tu yê jî bêjîn ku gelek ca parêzgeha Duhokê bûye qurbaniya şin bijîn milmilaneya siyasî navbeyna ihtimale zona yanî kesk û zer ji wê rexê ve girîngî bidete Silêmaniyê rexek ji vê rexê girîngî bidete Hewlêrê bi îhtibar asîmeya Duhok jî bi îhtibar ihtimale new'a ma heta hedekî bo bo layenekî pitir Mezmûn bûye ihtimale girîngî nedaye û mefrûze eve Mezmûn bûye? Yani ez bêjim mefrûze Mezmûn bûye lewma girîngî nedaye. Bêje ez bêjim mefrûze bi eks bûye. Wextê xelkek piştevanê te bitin vê tu pitir xizmeta wî bikey da pitir piştevan bitin. Bes berovajî Mixabinî. Ez da wextekê dî çî dahê me ser va pisyara lê Dilîn Xan berayika min gehiştê li min bên teng tiribû. Ew postên hewa wergirtîn ê Girtûa Îslamî li Kurdistanê û li Dihokê hewe kî çi kes in danayîne va ciha. Pisyar ew e bêjtin ewên hewe danayî ew in kesên şiyaw hewe danayîne hindek ciha ku bişên karê xwe tê de bikin. Ez bêjim bo helsengandina her kesekî wextê tu divê te divê bikey Ka bi kêr tê bi kêr nayê, şiyawe neşiyawe çend xalek girîng em tê de hebitin. Her xelkê he parêzgeha Duhokê bila bêt ewan rêvebera bixîn de wêt ku Yekgirtû Kurdistan çiş astê bilind rû heta bigihete rêvebereyekê heta rêvebereyekê nahiyekê û bên evan çend helsengidan ser van pîvera bikin. Pîverê êkê pîverê razîbûna xelkê ji wan e her êkê ka ew ka çi rêveber e çi rêveberê digel wî de heke nahiye xelkê wê deverê bila vê vê helsengandinê bikin. Pîverê duwê ev e ku Ew xizmetê di vê fetra kêm de hatiye kirin li gel kêmbûna em hemî dizanin ku babetê budce û heta mayê arîşê wana. Sê yanî di xêlalê vê fetra ya çûyî de êk êk rêbere ji vana heke tiştek badegeka gendeliyê tecawizek xeletek ser hate tomar kirin bila bêjin em dê memnûnî wan bin ku heke heva bide kirin. Bes ser hin de re jî ji bîr nekin ku Yekgirtûyên Kurdistan hizbeka li Kurdistanê em gelek ca dibêjin em ne li Swêdê ne. Em jî êxsîrê hindek urf û teqalîdê di vî mujtemî ne. Em jî bûyne bûyne egerê hindek ku ihtimale berî me xelkiya wekîlî me viya bawe nekiribû ihtimale em jî kete tê de ku new ema çîne di babetê muhasasê de vêt hesek hindek bo Akrê bit hindek bo Zaxo bû hindek bo Berderşê bit ihtimale berêzekî li Akrê li asê metlûb bû ku meselen bibite rêveber bes ihtimale hey ew ew rêveberî li wêrê negehişte me Ihtimal li vêrê yekî de dan bes ser hindê re jî yanî şehdeyiya gelek gelek ber yanî berêzê ku vê gavê deselatê da çendîn cihal ragihandinê li cihê taybet û ew bijin komunê taybet de behs kirin ku ev kesê hatîne danan wekû endamet şên bijîn Yekgirtû li van posta da karan e xizmeteka baş dikin çi têbînî li ser nîn bes ser hindê re jî nabêjim me te hemî fol muwasefat in ne kêmatiyê teyîn û ekîd ew jî ew jî rêjeyî ye wextê tu bêjî filan rêveber gelekê baş e êkşû kêmtir e êkşû baştir e hey yanî ev e xaleka yanî tebîî ye. Heqê ê girtû bû çend posta wergirît mamosta? Min ihtimalet Tenê min jimare divêt. Eh min ez neşim jimarê bêjim ez ez behsê hindê dikim ez ez hez dikim bêjim ku Yekgirtûyên Kurdistan 12.8 dengê parêzgeha Duhokê Ne evêt ku bû hewe gorey ew îtîfaqa hatiye kirin heq ba hewe çend wergirtibû. Sê kursî gel encûmenê parêzgehê hey. Ev rêje dixwaste hindê ku dîf rêja xwe wergirî. Beş bîr nekin wextê me îtîfaqa gel layanê dîkî Min bes behsê îtîfaqê ye. Îtîfaqa me bi ser 25 posta bûye. Bes ji bîr nekin ku wextê tu tu vê îtîfaqê dikê du xala dana ber singê xwe. Êk Me me kombaneka yanî bijin lê xwe ka ihtimale hedfî bernameyê de behs kirî def me wekû Yekgirtûyên Kurdistan wextê em razî bûn van posta ne me navê me dît ev bi tenê îstîhqaqê me ye. Belku me dîtin yanî zorûreta beşdariya me ya girîng e ku em vî bişkênîn ku hema sîstemê ku êk êk Merema min ew nîne bawer bike mamosta ku ev e gelek in hewe wergirtî nexêr merema min ebet ew nîne. Merema min ew e hewe 25 îtîfaq bi hewe hatine diyarkirin. Heta vê gavê ez bawerê me hejdeyê hatîne em bêjîn pirkirin we ya ne? Ji wa hejda jî yê hejdê eve nabîte 15 roj. Karê xwe diket. Çimku gorey min peywendî pê kirî berî çend roja bû gotî eve du roja ez kar dikim. Yanî eve nabîta 15 roj karê xwe diketin. Yanî hinde jî em bijîn demê vî encûmenî dê xelas bît. Yanî salek maye nemaye kêmtir e pitir e hemû hema bila salek bît. Yanî hîndê kengî şên va posta wer wergirin, daxwaz ken, heqê hewe ye, îtîfaq e, boçî gîr û bûn yanî hejmareka pisyaran ez danime ber sîngê te. Yanî kak Bilbil ez bêjim ev babete me gelek cewab behs kirî. Em du tişta jêk cuda Bes xelk jî here hîvî ye hîn 25 postên xwe wergirin. Mafê xelkê ye. Ez Taybet li Engirê hewe rast. Ciwan e. Yanî ev gelek gelek axivneka cihê xwe daye. Ez bêjim babetê van posta du du babeta vedigêritin. Babetê êkê ev ye ku Bîdayeta rêkeftiname li gel Partî Mudê Kurdistan li Duhokê li ser hindê bûye ku careke dî dibêjim cihê daxê ye her du şênbijin layenê şênbijin danûstan kar di vî babetî de gel hindê bûne ku ev îtîfaqeka siyasî ye merc tê de nînin her postekê hewe îtîfaq li ser kir ku postek bitin her kesekê bînin merc tê de nînin piştî hingê ev dê diyar e ku hindek ji van posta bûne hindek arîşê yasayî bû nimûne şîretkarê parêzgarî heta nûke çareser nebûye çunkî eslen Encûmenê parêzga yasa encûmenê parêzga yanî şîretkar parêzgarî hîn ye. Divê tu bisheke bedîlekî û heta bi ceşnîka ew kesê te bi wê dana jî ihtimala razî nebe te bi wî bedîlê û heta dûmahî. Ev postê dî jî her bi heman şêwe ku behsê hindê bû ku ev kese çi nabitin yê nedamezrandinî yê yanî ji te nehatiye damezrandin bibite rêveber û li ew bû arîşa hindê ku careka dî nav hatine bilind kiribe van yanî ihtimala nebûye Heyvek heyvek û tiştek careka dî nav hatine nivîsîn an CV ton hatine firê dirist kirin dan ev kargera parêzgehê ya firê kir encûmenê wezîr em çaverê şên bijîn biryara ya ya resmî encûmenê wezîr ne bi dest bikar bin bes ez jî li gel te me bê mene gîro bû muberrir nîne bû vê gîro bûne heta heta vê gavê çunkî rastî jî heko te amaje pê kirî ku eslan me ihtimala salek an kemtir salekê me ku Ev Deme dê xilas bî. Encûmen nemînitin ê demane ev devera namînitin ez nizanim jî welaw dîf her her wez'ê serê me Kurdistan niza ka encûmen ji dê hilbijartin ê nekirin nekin ew jî Ew tiştek ji de bes di gorî yasayê de wext eve ye yanî. Zor baş e. Hewe miştûmirî yan gazinde li ser hindek kesa hebû ku bêne danan ez dê nimûneyekê bo cenabê te înim dîmayê kesê ji layê lîstayê girtove ku bibîte em bijîn rêveberê mîna bû li Dihokê mana rêveberiya mîna Mîn û teqemeniya li parêzgeha Dihokê. Heme mişt û mir yan gazindeyî yan neviyana kesekê bo vî postî, taybet ev postê vê dîmayê hatiye tijî kirin. Mişt û mir li ser hebû wekî ku di nava xelkekê de dihate gotin ku nediviya ev kese biçîte vî cî. Ne, babet wisa nîne. Bilhekes xwe ev ew berêzê ku berbijêr bo vî postî bi her birayê vî berêzî bo evê nûkevê gavê bijin kar diketin bes diyar e li dî fiyasayê me ku me ku ticareka dibêjim ew jî ew babet bû ku me gotiye yanî digotiye ev îtîfaqeka siyasî ye û çi merc nînin diyar e ku diyar bû rêveberê giştî viya bitin xerî bijin derçûyê kulîcê bitin û ev berêze xerîcê peymangehê bû ji ber yanî bi egerekê yasayî bû çî dî nebû piştî hingê jî her birayê wî hat xerîcê şin bijinê kulîcê ye û merc jê tê de hew xerîcê yasayê ye û Ev babeta yanî çi Tiştekî seyr e kesê dî nebûye heqîqet. Yanî birayek ev rû ke rêveber bî sibahî birayekê şû biçîktir bî te rêveber bî. Yanî ev e cîhana kurdî de rî te. Eh belê ne ne ez bijme te yanî ev babeta çi îş yanî kesê ewren ser rexbet ser nebûye. Ev yanî ev berêze teb'en her du jî maşallah ehl in bo vî karî bes mewzuekî yasayî bû ev rû ke ew nehat birayê wî hatî. Zor baş e. Ez dê me ser babetê ku min viyayê gelekê giring me berî vê gavê jî behs kir lê min bêtin her tiştek Hebît bû livandina vî babetî. Her kesekê li Encûmenê Parêzgeha Dihokê mêvanê min bîtin, minê gotî ez ê vî babetî behs kim. Ew jî babetê Firokxana Dihokê ye. Ên çi lê hat? Kengî em dê bêjîne xelkî sibahî, heyveka dî, saleka dî, du salê dî, êdî bêjine mirovê dixwe û dinyayê xirê. Firokxane me ya hî li Dihokê li wêrê bi daden û werin dihêne mal mirtah. Xak Bilbil ew jî du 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 yanî bi were xwe vedigirtin babetê firokxaneyê. Ya yekê em ji bîr nekeyin hindek projeyê heyîn, projeyê stratejî ne encûmenê wezîran danin dîv çûn ew diketin heta ji desthilatê encûmenê parêzgah nîn me tenê gavê otobanekê bidanin vê gavê sikekê qîtarê bibê de Bes desthilatê hewe ne dîv çûna vî babetî bête kirin bo çi gîr û bû parê vî kî ve çû. Belê belê daîm. Du, ji bîr nekin ku ev babete babetê pro, pro yanî firoke ya Firokxanê. Firokxana. Parêzgeha Duhokê berî encûmenê parêzgehê bûye yanî ev e babetekî kevn em ê Bîra min baş tê kengî bû. Ez ê çiya roja îmza wî ku hêjta ser wextê mamosta Temerî ev axiftina wî li bîra min e wextê îmza kirî gotî xweştirîn îmzaya ez dikim ez bi xwe li wêrê bûm weko peyamnêr hingî me kar kir ez şahidê vê çendê bûm. Yanî qet zanpê ev e babetekî ku babetê kevn hatiye. Ya ya sê jî diyar e li dûmahîk seredana Serokê Encûmenê Wezîran bû parêzgeha Duhokê. Û li gel kombûna wî li gel rêveberê giştî û her wisa cenabê parêzgarî û cêgirê tî û heta dûmahî û qaymuqama ev ax enî ev biryarê hatiye dan ku heyvane parek bête terxankirin bo temamkirina ev projeyê nûke vê gavê bi rê ve û ew kompanyê berî nûke heke yanî bijin îstîdad hebitin ku berdewam bidete karê xwe û karê xwe biket û para wergirtin Bi vê şêwazê yanî qest xist û wergirtin an heke nebête bedîl. Firokxana parêzgeha Dûkê ji zimanê wan e ku pare yanî dêya dê te terxankirin bû bes rastî her ji bîr nekin ku ev rûke ewlewiyatê Herêma Kurdistanê bû ku hikûmeta Herêma Kurdistanê êk qerzê kompaniyê neftê ne ku ev e barekî giran li ser ihtimalen de ji heta bite mewzûê xeramata Şnîka xerêt kompanya şnîka mewzûê proje bije ev e xala duwê ye ji bilî ku teb'en ev mewzûê qayrana paşkewtî ku ev êk şîşkalatê mezin Herêma Kurdistanê ku tête behskirin û ka di çawa tê çareserkirin. Lewma me hêviyê teyên ku ev babete careka dî dest pê bike teve bes me hêvî jî nîn ku em bêjin di serî bitin çinkî eslen ev pare dê ew ku ji mê pare tête parêzgeha Dihokê çendîn proje nûkeyê birêve çendîn xelk wekû belênder çaverê ne ku pare yanî deynê şûlê kirî Vê eslî hinek dî wergê da bişêtin di berdewam de tê îden firokxane jî dê beşekî ji wê budcê wergirtin her yanî wext divêtin ihtimala texîr bibit. Berî bername dest pê biketin û ez bi xwe jî zanim ku ev e yasayên encûmenê parêzgehê ne, yanî cenabê te wisa amaje kir ku divêt xelkek hindek cara hindek biyava de gazindekî ket yan şikayetekî ket bi wekî ku em dîv babetekê biçîm zanîn ka rastiya wê çi ye yanî heta bigehîne em bêjîn derhencamekî. Xelkekî gazinde şikayet nekir ser wê çendê ku wextê kareba am, kareba niştîmanî rojê heşt demjimêra tat, 9500 bihayê em pêrê kareba malî dê ji me wergirt wekû hawlatî. Lê piştî bûye kareba niştîmanî bûye pitir ji 15 demjimêra jî yanî fî du bûy. Xelkekî gazinde nekir heman pareyê ji me tête wergirtin. Boçî ev pare ji me tête wergirtin? Panê gelek bi lez bûn ku biryarê bidin yala sibahî 9500 a ji xelkî wergirt. Ez nizanim boçî ev mirove bi lez nebûn ku vê biryarê jî bi helweşîn nebe. Heke bêjte min kêm e, ez dibêjimê seydayê min, Xudanê malî dê û heta her kesekê dî ew parê te wergirtî bîne li medresekê serif ke. Heke te medrese li Dihokê ava nekirin pênc medrese jî paşê wê gavê em dê em dê dîv çûnekî key. Kesekî gazinde nekir, xelkê li kî vebû. Yanî careka dî dibêjim encûmenê parêzgehê ew cihete ew e ku xelk bêt gelek gazindê xwe Tenê dibêjim kesê gazinde nekir yanî xelkê dêm dêm gelek gazindê xwe bigehînitin xîlalê lîcanê taybetmend herêkê di çira bavê xwe babetê babetê bide kirin ev rû kes pê dê ez li encûmenê parêzgehê bûm çendîn Xudanê dukanê di parêzgeha Duhokê yanî senterê parêzgeha Duhokê hatibûn ku gileya wan ev bû ku muwelîde yanî şên bêjim şêwazê bazirganî û teamulê gel wan diket me el-ilm bi fetra wan ihtimala her tiştî mala ye û felen yanî li wêrê hate behskirin ku lijne dikçûnek bo biketin û ez jî min jî hingê ew qenaet hebûye û min di vî babetî de heta li gel hindek xudanê muwelîde jî ez ê axiftîm ku mumkin e meselen sîka Duhokê Bo nimûne bine du sîstem, sîstemek saet neh heta nehî şevê û sîstemek saet neh heta meselen êkê şevê çike hindek dukanê te hene ihtimala meselen ev ê dixwarinê û heta du mehiyê de gîro dibin û wê wextî de tu bi şey evî sîstemî li ser esasê wê ku parê ji kêmtir wergirî. Xala duwê me peywendî bi qaymuqamê parêzgeha yanî Şemîl Qeza Duhokê kir ser vî babetî de gotî berî sotna baja bijin bazarê Duhokê wextê hatiye sotin berî demekî Gotî me wekû hikmet çi şin bijin desthilat an dîvçûna babetê parêt bijin welîda netkirêt yê bazirganî gotî nûke me biryara day ku ka çawa me em tên sîstemek me danaye bo danana bihayê yê em pêrî bo mala heman şêwe bo bazirganî Bes piştî çi yanî yanî piştî têra xwe birî û têra xwe çû yanî. Yanî ez dibêjim te vêca her çawa bitin peşemanê nîwanekê jî her xirab nîne kak Bilbil. Ya dî em em ji bînekin babetê te babetê ev dî meselen molîdê behs kir. Qenaeta min. Çi ez nehatime vê wekû şên bijîn parêzerê desthilatê ku ez bijîm ka çi diketin we ne wekû li Zor de. Bes ew pêzanînê me heyîn metelen û min dûvçûna vî babetiyê kirî wekû endamekî encûmenî li parêzgeha Hewlêr û parêzgeha Silêmaniyê şêwazê nûkevê gavê danana parê Mwelîdê li Duhokê baştirîn û şên bijîn dadperwertirîn şêwaz e. Bo çinkî parêzgeha Duhokê lijna Mwelîde wextê tê du mah ya heyvê tê din sehke dê bo nimûne li parêzgeha Duhokê çend kehreba giştî hatiye. Îden madem hinde hatiye mena wê ew saetê ku mefrûda Mwelîde şikî çend in û şinîka emeliyeka hîsabî dertêxin ku vê heyvê hinde wergirin. Mesela bo nimûne li Hewlêrê dî pêzanînê min serê heyvê dibêje te tu dê heqê Mwelîdê hindê dey. Ê mo tu nizanî ku dê kehreb kêm ê îhtimala xwe de Mwelîdê xwe ser bide îhtimala hey hewlatê xwe ser bidin. Bes ji bîr nekin jî ku îhtimala ev babetê te te amaje peyday yanî Kareba niştîmanî zêde bû dîma heyvê belku heyvê hemiyê xwe dê ka xwedanê Mwelîdê çend Bijîm Mwelîde Ser vî mewzûê rastî jî careka dibêjim ku ew parê meselen bo nimûne zivistanê û çilê havînê yanî şê Xilas eve havîn hat eve ema dê her wekî xwe bê. Kak Bilbê ez bijim yanî ew parê mefrûd e hawlatî li çilê havînê an çilê zivistanê bidetin parekî gele gelekê mezin e xelkek tehemilê naketin lewma îhtimal e hindek çû parê tête veguhastin bo fetra ku kehreb kêmtir bit eqel jî bo hawlatî Xefîftir ser çi meselen bêjin fetrekê 20 hezara bi ferkekê 5 hezara bidin ihtimala fetra 20 hezara neşên bidin. Xwedê gul dengê te bît. Ew jî bo wî wextî bît yanî dê qerebûwa hingî jî bête kirin. Me dabît parê xwe bêjin hema ha hîn efû yanî tiştekî wisa hebî dê keyfa xelkekê. Cenabê te çû ser babetê sotna bazarê Dihokê yanî tiştek diltezîn bû Xwedê bo hemiya bedel veket û dilê me hemiya pê nexweş bû heqet li me hemiya çû ew tiştê çêbûy. Yanî xelkek hate qerebûkirin, nehate qerebûkirin, dê çawa hêne qerebûkirin wekû civata parêzgeha Dihûkê hewe seredanên wa ciha kirin, hewe dîtin ka eger çi bû, xemsarî li kîrê bû, çimku wekû ez dizanim û rêveberê jîngehê li Dihûkê bû min diyar kirî di bernameyekê de li cihê cenabê te rûniştî, gotî fere muwelîde ne fere, yasaya vêtin muwelîde li kîrê bête danan, cihekî bîtin ax bît ewilen ew cihe erd bît. Û li wî erdî jî du rêzê darûbarî lê bêne çandin. Meselen dorman dorî malî dê xirekê. Meselen rêzek li vêrê, rêzeka dî li vêrê. Bo çî? Di ew pîsatiyê malî dê bikêşîtin ew darûbar hewayekê paqijat. Ev malî de li serbanî bû elhemdulîllah. Yanî li ber taveka rep û rît bû. Ne darek rexe û ne heta tîm. Ew babetekê cuda lê tenê min viya wek îşaretek demê da bizanin ku em ne wek ku em nizanin. Eve girêdaya bersiva pirsiyara te ve. Yanî babetê muwelîde teb'an. Bî çend cara xwedanê dukana jî gileyî kir bî baba ev malîde ne cihê wî ev e. Ciwan e. Yanî ez bijim ev babete diyar e min wekû weke em bizim wekû endamekî encûmenê het êvariya wê wê ew dê de li gel du sê perlemantarê Kurdistanê em çûme seredana wan ciha kirî ji nêzîk me yê guhdariya xelkê kirî. Piştî hingê qedera min seferek ber bo lijna xizmetguzarî me'nî bo vî babetî ve me tefasîlê dika çi hatiye kirin me li gel behs kir ev roja paştir dest bi karê xwe yê kirî bi hemahengî li gel lijna perlemanî û herwisa li gel diyara parêzgeha Duhokê jî lijnek pêkîna. Bo babeta qerebûkirinê dî pêzanînê min yanî texrîben ez bêjim heta her daîrekê hindek tişt hêla meselen pîviya wan ve bo nimûne meselen rêveberiya meselen ya kehrebê ku Bo boyera çêbiket, gulûpa çêbiket yanî meblexê tehsîs kir bo her dijal dîf şên bijîn yanî mesaha her dukanekê meselen kadê çend boyê de tehsîs kirin babetê splêta wana yanî ne wekû pare hate qerebûkirin belkû rêka yanî bijîn temamkirina şên bijîn karê wan hate kirin her wisa Hindek rêkxiravê te ihtimale şên bijin nîv dewletî jî wekû karekî xêrxwazî ye şên bijin ê hatiye kirin ev ev babet e. Bes def min ewa şûyê girîngtir ewa te bîrayetê Amedê de eve ya girîng e def min. Dîf pê zanînê min ez rastî bi wî babetî çikim ku te lijna xizmetguzarî me'nî bi wî babetî mefrûde mutabae jî kiribitin min pê zanînê ka ji gehiştine çi çi derencam bes hesab min zanî ku ew cih yanî bi wan muwelîda cihek hatibû destnîşan kirin. Û dîfa muwasefatê te berî nike behs kirî û nehatine neqilkirin ew melîde şîna bêne neqilkirin hindek melîdê li bîrî jî hatine dan û eve jî mane li bîrê. Ya temen ev babete yek ji van wê xala ye. Ya duwê babetê melîde li ser banê dikana yanî ev xwe yanî hemî meayira gelek gelek tiştekî xelet e. Babetê melîde emûmen yanî rastî jî ev babete cihê daxê ye ku ez bêjim boye diyardeka gelek gelek neşirîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê mefrûd e. Wextê bizanitin babetê kehreba giştî neşêtin çareserketin, mefrûd e sîstemekê bo van muwelîda jî bidanitin. Mesela bo nimûne li dinyayê hemiyê heywa bû, tu xwedanê muwelîda yî, şîna te 13 muwelîde meselen sed û tiştek keyvî hebin, ne tu dê dabeşken û ser ser sîstemê çawa kehreba Wextê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bizanibin ev babete dê dirêj bin mefrûd e berî 10 sal ev babet şi bijî wênekê gelek gelek kirê dibînî wextê dibînî bes wayerê xetê muwelî da 40 babetî hate kirin bes ne li astê metlûb çinkî diyar e yanî zerareke mezin fon Wekî muceret bo yanî nîjenkirina wanê tan dexe ku ew tişt wan dukana te taban tişt mezin bûne gelek. Zor baş nehatine bêne qere bikin. Ez dê ku çend wextê encûmenê werzê zivistanê yani. Ew jî dabînkirina bara gazê gotî kurdî niya xwe bê xelkekî her kesê zanî ku cenabê te mêvanê me bêştê babo havînê jî bidene me me berî nûket kire telîq ma bo çi havînê de me dikey ne me berî da eve telîq bo vê gavê em hêviya dikeyn ku bidene me bikey ne me berî da yan didayne serbanî heta wextê wê yanî Hewe amadekariyek bû kiriye wekû parêzgehên dî ka wana jî daye nedaye ka bara Dihokê li kîrê e, sere ray wan bîrên nafteyê li Dihokê heyîn, sere ray wan dergeh û heta dî yanî bara vî xelkî dê çi dabîtin di giştî gaza parêzgeha Dihokê de. Yanî her her badekeka tu vedikê tijî badekê diyê di ber Xelkî vegrê dayîne. Heker cenabê te jî vegrê dane bin wekû em bêjîn endamê lijneyekî lê cenabê te serokê fraksiyonekê ye û Xelk dê gazindê her teket bo xelkî giring nîne tu digel vê lijnê ya digel vê lijnê nî. Ev ev babete min ihtimala amaje dibêjin bîdayeta werzê çûyê zivistanê behs kir û ihtimala ge gelek xelkê gile gileyê gazinde jî hebûn ser vî babetê wekû desthila ser vî Yan para bidene xelkî yan gazê bidene xelkî. Bes hingî jî me wet gotî par li heyva 5 Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi nivîsareke fermî ya daye Parêzgara ku ev babetê piştevaniya berê nûke hikmetê bû gazê dikir nîne, hîn bi xwe sehke nerê çareserekê tu wextî da. Wekû parêzgeh bila bi xwe sehketê. Tu wextî da heke parêzgehê meselen gel bo ji layenê peywendîdar û xasatan encûmenê parêzgehê ew pêk vekirbaye, îhtimal heke bîra me bêtin meselen par hev arêşe çêbû di babetê gazê de encûmenê parêzgehê em çûn wekû wekû ne wekû tiştekê şên bijin fermî belkû hindek bazirgan me înan Bira ka tu dişê gazê bi çend daye xelkê yanî şûna 130 ha 80 em razî Hema hewa muamele gelê kir. Muamele me gel kir yanî. Her ke ev jî hat ba kirin ê tabî şîna mesela 150 te kirî tu da mesela 70 80 kir her tiştekê baş e. Vê gavê jî ez bêjim vê vê nûke ev e taban ev ev pisyare şên bêjim muweceh bû desalatê ne wek encûmenê parêzgehê vê nûke ev tevkirê bête kirin. Xala dî taban min me di kombonekê de li gel parlamentarê di Bexda ev babete behs kir. Êk ji pê zanînê dikom ve dest me ketî gotî heyvane sîh tenkerê di gazê gaza spî ji Bexda bo Herêma Kurdistanê tên. Piştî me dîv çûnî ka ev ev bîste çilê tên derket dîv wan pê zanîne. 20 yan sîh? 20. 20. Ne sîh. Sîh çimku te li destpêkê got sîh. Sîh. Neh ji wan yê di parêzgeha Duhokê bûn. Ji wan neha jî pênc bû awara û 24 bû hawlatiya. Me gelek li dîtişina vî babetî kiriye. Heta li gel rêveberiya şênbijin ya gazê li Duhokê dibêje te hinde ca du sê roja carekî êk bû me tê an du bû me tê çi ca çar bû me nehatine. Ew çarê dî çilê tên taban heta em çûne hewlê bikin ku ji derî bizanî li Bexda ka çilê tên heta nûke jî heta vê gavê jî ew erê ez Bes bo awara mamosta bibûre yanî bo awara tu bawerkey bermîl tata niyet rêkxirawa û armê rêkxirawa pê ve awara xelkî bi xwe Iş awarat kiri yanî heta kengî bû awara? Muhim her yanî her sê parêzgeha herêkê hesay bo dana bû taban duhokê pitir û îtîbar jimara awara pitir e. Xezdan pê ev babeta êş xwe melefaya heta nû kejî ez yê mutabi'ê dikim heta nû kejî ez ges negehiştime çi şên bêjim ber sivêt wazih ku ev ev gazekî ve diçetin. Li Hewlêrê dimînitin bû heza dûvegê nayêtin ji Bexda nayê tê te firotin yanî muhîm ev e babeteke. Vîca ev muhîm ev babeteke gaze rastî ez jî yanî li gel hindê me ku felen wekû lijna sotemenî nû kevê gavê yanî karî bo vê babetê biketin tensîq li gel kargêriya parêzgeha Duhokê heke bi heman şêwe biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bitin ku piştevanî bo gaza spî neyê tekin bo hewlatiya vê sehkêne tevkîreka dî rêkeka dî Çareseriyeke de ku me gotiye heke xwe babetê bazirganê jî bitin bêm kêne tender meselen bazirgan bên ka kî dê kêmtirîn meselen biha detin ku bo hewlata bînetin şên wekû harîkariyê bikin. Hindek tişt fere xelk bêtin gazindî biket heta encûmenê parêzgeha Dihukê dîvçûna xwe ser biket. Hindek jî wekû çavê rojê diyar in belkû di şevê jî de wekû çavê rojê diyar in. Nimûne, hindek em bijîn xeletî çêdibin yan. Çêdibin yên saxlemî. Me em hemî saxlemiyê hinde cara xeletî tosa çêdibin ka iş iş nesaxiye iş iş em bêjîn karmendê saxlemiyê heta dîmayê nimûne dest birîna wê kiça zarok ew gencê heta vê gavê bi mixabinî ve di bencê de maye û komeka hestiya Xwedê îşala şîfayê bo firêket. Ew kabirayê berî du sê roja giyan li dest dayî nav destê tîmekê noşdarên Emrîkî de wekû tête gotin. Yanî Hewceyî vana nake şikayet bête kirin. Heta em biçîn, bijînê ka were da biçîn dîvçûnê bikîn. Ha wekû Encûmenê Parêzgeha Dihûkê çi haydarî ser va keysa heye? Hîn çawa dîvçûna va keysa dikin? Hewe kesê di xemsar dîtîne ed em bijîn va biya va da yan jî eve qeza û qeder e wekî ya berî çend roja tête gotin qeza û qeder e bira emrê wî hind bû heta bigehîte ber penca diktorî. Kak Bilbil yanî Pitir serê te bir me de pitir mecelekî wergirtin giştî ne. Beş bîr nekin babetê saxlemiyê yanî wekû wekû lijne dîvçûna vî babetî ya kirî du kombûn me yê li ser kirîn axir kombûn pêşembê ye me kombûna li ser kirî bes vê tiştekî dî jî bîr nekin ku êk ji arîşêt encûmenê parêzgehê babeta taybetmendiya ye ku wextê ev rûke li encûmenê parêzgehê te pizîşkek nebitin te dixtorek nebitin Tu wextê çi keyseke wisa mutabiê dikey tu tu kesekê xerîcê şitî min xerîcê çandinê anê yasayê anê kê dê xerîcê amadeyê anê dê xerîcê şerîê bitin dê dê bi çi ziman şêtin çû ketin. Arîşa heye ku çawa ev hate çareserkirin dî ku heke heke endamê encûmenê bo nimûne taybetmendî nebin vêt şîretkar hebin û şîretkar jî vêt pare bête dan û pêre pare jî vêt encûmen bidetin, encûmen jî heta bidet vêt vêt bûdceka taybet hebit ku ew bûdce jî nîne, Yani çi lê îden hat? mena wê te şîretkar jî nînin. Îden vê haletê de tu mecbûrî wekû endamekî encûmenî biçî pisyara wê hebikey wê hebikey. Axir kombûna encûmenî biryar hate dan ku lijna tenduristî kombûneka taybet yanî ewan hemî ew teb'en hemî şên bijîn konûsêt şên bijîn yê tehqîqa wan her sê badeka eva Zaxo Ya Maryayê ya bizavî jin evê dî taben yê nîbûye evê cihê daxê ye ku evê ku jin hiştan yanî milefê wî nehatiye bes muhîm yanî eve hemî hatine komkirin ku bên li gel taybetmendiya kulîca pizîşkî pirîn nexwarê û van milefa bidene vê û bêjinê ka bûçûna heve çi ye. Piştî em bûçûna wan werdigirîn du tiştê hên ku li encûmenê bête behskirin. An heke qenaet ma be çêbû felen dîf Şên bijîn ew raport hatine destê me de an bijîn Kurdistan destê me de ku tiştekê ewa ewa dirist e yanî ku razî bê pê heke ne ku biryara encûmenî ew e ku daxwaza lijneka ser astê wezaretê bête kirin çi li Hewlêrê çi li Silêmaniyê hindek pizî ji bên çikî ji bîr nekin ihtimala yanî babetê hevalînê û dostînê tesîra xwe heye ser vî babetî yanî me ev daxwaza we kirî bes piştî ew kombûna li gel kulîca pizîşkî tê de danin û ew Bên şên bijin dîraseteka baş bû. Hemî wan ew tiştê di dest me ketên wekû lijne çi mehzar bin, çi dîvçûnê me bin, çi gilew gazinê xelkê bin, dîtina xwe de kes û karê wana bin ku hemî badekêka ya şên bijin ya ya mezin ya destê me de li gel kolîca pizîşkî babetê bes kin û piştîngê biryar ser bête dan. Zor baş. Lijna çandinê. Cenabê te tu wê lijnê de. Serokê lijnê. Serokê lijna çandinê. Bawer bike pisyarên gelekên mezin ên bo cenabê te heye. Bazarê vekiriye. Şimtî ne wekî em kurdî dibêjîn telîsa, tirêlayê têt û dê hêt ew êk. Ew harîkariyê bo cûtyarî tatîne kirin çi lê hatin? Xwe heta dermanê reşandinê. Dermanê çandinê, yê paqijkirina erdî û heta dîmayê çi lê hatin wekû cotyar bêjin. Heker hemî xilas jî nebin bîtin yanî tiştekê kêm ji sadê bigehîte cotyarî. Û em çi dibêjîne xelkî? Hîn bo çî naçin berê xwe nadene çandinê? Hîn bo çî sêva nakin? Hîn bo çî dexlî nakin? Hîn bo çî bacankê nakin? Bacanka çê dibî sindoqa bacankê 13 kîlo dê kirî bi sê hezara. Vê gavê dê çî kîloyê kirî bi çendê? Bi hezara, hezar û niza çendê? Çûbû du hezara. Çûbû du hezara. Yanî û bi mixabinî ve sed cara mixabinî. Ka ew tiştê tu yê xwe yê xwe malî dixwe yû xelkê xwe deye karî, ka ew tiştê tu bo xwe li erdekê tînî. Ez hez dikim va hemiya tu di êk em bêjîn deqîqeyekê de bersiva min bide. Wellahî min pê xweş bû kak Bilbil bernameyeke taybet taybet ser çandinê. Dê ew jî Xîlalê vê fetra çûyî de ku me bizabit 16 12 yekemîn kombûna xwe kiriye wekû lijne piştî min serokatiya lijnê wergirî ez yanî bi şêm bêjim jî ku hindek karê êkcar baş me yê dikirîn ihtimal heke ragihandinê hat bide behskirin babetê înana parê germê Bexda me êk rolekî êkcar baş tê de hebûye înana parekî bû bû sinkî ku babetê germî tê de hebûye çar serkêt çendî arişit çandinê me yê dikirîn kombûnê di berfireh li gel layenê menî me yê dikirîn heta bernameyê me de wekû lijne piştî kombûnê me temam bin kombûnekê li gel parêzgarî bikin êk li gel wezîrê çandinê bikin ew tiştê ku girêdayî bi ser astê Herêma Kurdistanê ku êş wana ew tiştê te yanî te amaje pê kir babetê hatina tiştê ji derve ku ku bite behskirin êş wan xala ku em gel wezîrî behs kein xala dî babetê mirîşka û îşkala ku vê gavê li Heta alavê nû yê em bêjîn xizmetkirina kertê çandinê yanî vê gavê ser astê cîhanê tiştê gelekî nû pêşkeftiyê derkeftî. Babetê yê mirîşka ku vê gavê cihê daxe ye mirîşka Duhokê vê gavê 5 sedê li Duhokê tête vekuştin. 55 sedê çite ji dervê Herêma Kurdistanê, 40 sedê bo Duhok û bo Herwêla û Silêmanî diçitin. Me elelê mirîşka me ye li wêrê tête nivîsîn. Me mirîşka Duhokê mena wê firîşka Duhokê li wêrê meqbûltir e û pitir yanî alem hezel ser hey em vêrê yanî me elkî eve jî êş wan xala ye ku wekû lijne mukellef e mutabi'e biket û kombûneke li net me ka vî babetî çareser kin de ev mirîşke bêne firotin şexekî ve em faydeş fayş berhemê xwe xwe malê bixwîn her wisa xudanê van proje jî fayde jê bikin babetê qerzê eqarî êş wan xala ye ku em çûnê bo bikin ka ew parê wextê hatiye dan bi vê qerzî çend felen yanî bûne bûne qerz çinkî ew jî axiftin te gotin gelek ji wana ka çawa bûxane tu wextê xelkê silfe wergirtin çit nedît silfe silfe bûxane wergirtin piştî xelkê de karê dî pêkirin her ku heman şêwe mutebe kirin Yanî gelek gelek badekê li ber me wekû wekû lijna çandinê hindek ji bona hikûme gotî girêdane bi wezîrî ve hindek girêdane bi parêzgarî ve bi dîtinê me li gel wan ihtimal hindek ji wan çareser bikin êk ji wan xala ew babetê ku te amaje pê kir ku înana berhemiyê gişta min çareseriyê tu ev e te êk xal tenê ya hey ku tu bacê li ser van tişta zêdetir lê bikey bes mercekî ku nebije ez mek li vê çê bit kêm ket yanî bêt Merce ser bes çiye yê te bi qîmet bikevitin. Bes tu şey wextê ku yê te derkevît hema wî qet'e kir. Înê heke têra biket. Heke têra biket ekîd. Nimûne pitata vê gavê ya hema ya dihûkê em bêjîn. Çend bû xelkî çî. Yanî têra dihûkê naket heker bête kom kirin. Belê zêde jî. Îca pitat û gelek tiştên dî. Mamosta demê min her eve bû. Heker cenabê te peyveka dî ma hêkî hebî bi kurtî tu şey kerem key. Supas bo vê derfetê. Rastî bi mewzûê ragihandinê rolekê êkcar dibînin tim gihandina yanî peyamê me wekû endamet encûmenê. Du careke di dibêjim Encûmenê Parêzgehê dergehî wê vekêre û yanî şên bêjim şanazî ve dibêjim ku ev rûkê Encûmenê Parêzgehê bûye ew dergeh ku pitir xelk gelek aziz xwe dîn te wêrê û nabêjim be te hemî têne çareserkirin belê gelek ji wan têne çareserkirin lewma jî dergeh divekirîne her kesekê çi bi xêlalê ragihandinê çi bi xêlalê peywendiya çi bi xêlalê seredana seredana me bikin û înşallah em jî di xizmeta wan de bin. Mamosta zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên berêz zor zor spas bi hewe jî ku hîn bîner û guhdarên me bûn mala we ava.